Peygamber me aleyhissalatu vesselam u sahabe-i kiram li Mescid-i Nebewî rûniştibûn. Sahabe-i kiram qala zamanê cahiltiya xwe dikirin. Sahabekî kiram dest bi meselê kir. Goya Resulê Xwedê, di zamanê cahiltiya min da keçek me hebû. Dema ku 4-5 salî bû, ji bo ku ez wêya bikujim, mijdiya wêya ra got wêya hazir bike, ez dikim bibim mala xalê wêya. Divê diya wêya bi şîn û girî ev keça me hazir kir. Me bi destê keça xwe girt û ez derketim çolekê. Divê ez hatim serê bîrekê. Lêberê qîza min pir fehman û aqilmend bû. Pir baqil bû. Got bavo, ez zanim te dikir nika min divê bîrê werkê û me bikuje. Divê mi got na qîza min, ma ji bo çi ez ê te bikujim? Ez te pir hes dikim. Divê ew jî baweriya wêya bi me hat. Lêbelê ez hatim ser bîrê, me xwe xwar kir, fena got elbinê bîrê da li tiştekî digerim. Divê ew jî hat hinda min û wê jî serê xwe xwar kir, a divê demê da Peygamber aleyhissalatu vesselam dest bi girî kir. Vî sahabe-i kiram dewam kir. Goya Resulê Xwedê, wê çav wê jî hat li binê bîrê bi min ra nerî, mi ew gafil dî, di dawiyê da me pîyanek li pişta wê xist û ew teqleyê bîrê kir. Dema ku qîza me teqleyê bîrê bû, bi rê da got îmdad, got bavo, îmdad û gazî ji min xwast. Lêbelê ez nehatim merhemetê. El ser bîrê sekinîm, heya ku deng jê hat birîn, ez dûra ji wê derê dûr ketim. Divê vî sahabe-i kiram wexta ku wanî mesela xwe dewam kir, Peygamber aleyhissalatu vesselam jî hêdî ji girî helak bû. Sahabe-i kiram ji bo ku Peygamberê me aleyhissalatu vesselam zêde negirî, rabûn destê xwe dan ser devê vî sahabe-i kiram û ew ji mescidê derxist derva.